Ev der sîtek e girêdayî Silêmaniyê. Li vê derê hûn dibînin hema bêjin hemû xwediyên van cihan xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne. Piraniyê wan jî ji Kobanê ne. Her yekî ji xwe re ciyek li vê derê vekiriye. Karê wan baş e, halê wan xweş e. Ez hatim vê derê min xwest asrayfekê çêbikim. Ev mehelle ku hûn dibînin pêşangayî Qeywan yanî pêşangeha Qeywan xwediyê wê kurdekî ji Kobanê ye navê wî Hisên e lê ku heta jê re nebêjî Hecî kesek nas nake yanî çûye hec piştre nav lê kirine Hecî xelkê me li vê derê wî weke Hecî nas dike. Em ê niha derbasî cihê wî bibin û nas bikin û ji kengî ve li vê derê ye çima vî karî dike û halê wî çi ye. Ev camêra Hecî ye. Ya ehla wsehla mamosta. Ser çavan ya ehla wsehla. Min got lê jê re bêjin ku Hecî were vê derê. Bira hemû tişt xuya bike. Allah yselmek ehla wsehla. Hecî tu ji ku derê? Ez jî ji Kobanê me, ji gundî Tilêj bê me. Ji Tilêj bê ye. Li Tilêj bê li alî şerqî Kobanê. Na alî a şerqî Kobanê. Şerqî Kobanê. Belê. Em li xerbî Kobanê, li rojavayê Kobanê. Ey Allah yselmek ehla Hecî min niha ez hatim min dir min dît tu çi bixwazî li vê derê hê ji xeynî xwarinê tu her tiştî difiroşî. Walla adetê me Suriyeliyan wanî ye. Em muhawele dikin her tiştî zibûn were cem me hindir çi bixwaze heye. Ji mewadî kehrebê, ji mewadî buyaxan, ji mewadî sihiyê, ji temdîdatan, ji îşê felahan, umalan gî heye, ji erbanan, wayiran gî heye inşallah. Tu ji ku hatî vir? Ji Rojava hatî yan ji Sûriyê? Na ez ji Sûriyê. Ji ku derê hatî? Ez ji bil esl li Şam. Aha tu li Şamê bûyî. Li Şam bûm. Li Şam ketiye ehdasê Şam çêbû ew çêbû em hatine Kobanî. Di sê mehan li Kobanî mam û mubaşereten hatime vir 2013. Tu 2013 2013 10 sal in tu li vê derê. Te berê ev kar dikir? Na. Li Sûriyê îşê min îşê mobîlya bû. Ha mobîlya. Aha. Mobîlya taximan û îşê mobîlya bû me ew dikir. Me'melê me hebûn ew me hebûn em li Zahîre bûn. Li Zahîre? Ah, Zahîre Zahîre. Zahîre cihekî naskiriye li Şamê. Ev fikir çawa hate te tu li vê derê Fikir bîdayê em hatin me îşê tiştê xwarinê li vir serî bû. Taban pê sêriyan re ku ez hatim 2013 min markete kirî ji xortekî. Hêda hêda ez pê hob me zimên. Min ziman pir zehmet bû. Li marketê muamele bi xelkê re kir ez hob me zimên û ew elhamdulillah pê wê re min va mewadê înşayî va tişt miştêwanî. Çend sal in tu vî karî dikî? Ez teqrîben 10 sal. 10 sal sîtek me sîtek derneketim. Her kes te li vir nas dike. Elhamdulillah erê gî min nas dikin. Ji wê çaxê de wek hecî nas dikin. Tu kengî çûyê hec? 2009 de. Xwedê qebûl bike. Allah yselmek. Heta nebêjin hecî tu nayê nas. No wallah kes navê min nas nake gî dibên hecî. Hec Hesên. Allah yselmek ala eyni. Karê te çawa ye? Elhamdulillah baş. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Milletê vir jî pir xizmeta me dike ew dike. Navbera te û xelkê çawa ye? Wallah pir xweş e. Ew millet pir rêz û îhtiramê me digire ne min bizat. Taban çi Surêlî li vir heye ji wan razî ye û elhamdulillah bîne wekî dikanê me wan ferq tune ne. Yê nabên va Surêlî ez darim û na va tişta tune elhamdulillah. Û dikanê me Surêlî yanî her tişt heye li ber ewa ewna va tiştî nakin yanî nikan vê xizmetê bikin. Elhamdulillah cem me her tişt heye Zibûn em kaş te cem xwe dikin. Tu bi tenê li vir kar dikî yan kesek? Na elhamdulillah ê min e û şagirtê min hene. Ha ji çend şagirtî te? Di dene cem. Du şagirtê. Elhamdulillah. Maaş baş didî wan? Wallah dînê razî ne kar Elhamdulillah ji me razî ne. Ewa Muhammed e. Muhammed ka were Muhammed. Muhammed were. Muhammed were ez binêrim ka tu ji xwedî ji hecî razî yan ji xwedî vî karî. Maaşê te bi dereng naxe Muhammed çawa Tu xelkê vir î? Bele. Ha xelkê vir e. Ha xelkê vir e. Xelkê sîtekî? Na xelkî sîtek nîm ez xelkî şarbajêrî. Xelkî şarbajêrî çawa ye? Kak Hecî wela zor. Kak Hecî maelimekî çawa ye? Xwedî baş e. Maaşî te dema xwe de dide? Texîr nake? Na na texîrî nake. Yo ji wî dawakîn ew xuya me nake. Baş e. Baş dide te? Baş e. Yani maaşî werdigirî baş e. Me heye ne? Me heye taban me heye elhamdulillah. Hecî min tiştekî xwest tiştek din bizanibim. Xelk bi deyn dibe tiştan bi deyn bi qerz. Bi deyn dibe ere wala. Bi deyn dibe. Na merselê me meslehê me mecbûrin em deyn bidin. Ştonî ne muqawilin. Na şixulê malan û malan kes deyn nade. Ha yani tu bi cimlê jî difiroşî. A taban. Muqawil tê kê giradê maleke kamil bibe. Ji sihiyê ji kehrebê ji ew ê em defterê jê re vedikin. Ya Înî carekê, dehriyan carekê ya ew dike. Mesela meşruekê diqedîne dide me. Ku ê xwedî malê be, xwedî malê cî da dide. Mesela dibe xirat pe 5 hezarî bir, 6 hezarî bir. Yekser fatûrê em jê re dikin cî da dide me. Xwe caran muqawil tê dibe em ki vî xiradî bine heya vî meşruî biqedînin. Taban sîqa heye. Em nadin her kesî. Berê bawerî ew heye. Perê te çiqas bîtir yanî çend mehan yan çend heftan li derve dimîne? Mamosta meşrû diqede. Ew Yani ihtimala meşru ihtimala meşru salekê ji dirêj bike. Na meşruê wanî em ewel bi ewel ji wan kaş dikin elhamdulillah ew dikin. Perê te zêde Cemal Kobanê dibêjin zikê wan de nemîne. Na na Pere di zikê wan de bimîne giran dibe li wan ihtimala bibêjin ya Mamoste bi rastî em 10 sal in li vir in em zanin kîjan baş e û kîjan xirab e. Em me gî xirbal kirin wan jî em xirbal kirin tamam me jî ewna xirbal kirin. Em zanin bi kê din nedine ha em neqana yanî muqawil ew Tu qet diçî rojava û tê? Na wala. Tu ji dema hatiye te neçûye? 10 sal ne ez hatime. Kesî min li vir te ne û kesî min li Kobanî nema. Nem ê kesî te li nema. Erê wala em te mal Şam bûn. Şam şer zor bû wê çaxê. Gî hatine Kobanî di Kobanî re gî li Ewropa ne. Xwişkê min û birê min li Tirkî ne û du birê min û xwişkeke min li Elmanya. Ez tenê hatime vir. Danûstandinê we heye? A taban. Ew WhatsApp ew çêbî her em elhamdulillah. Ji ku tînî vî xiradê? Silêmanî cumlê hene. Cumlê serekî hene. Em ho bûn em zanin kîjan erzan e kîjan biha ye em cem wî tînin. Em hewlê jî dikin serê erzan bi xelkê de. Yanî minafese çêbî, dolar biha bî, ew biha bî. Em taban îtîmadê bi dolar nakin. Dolar radibê dadikeve her serê me yek e. Exlebê seran birê kulike li ser e. Yanî serê kevn e. Wek xwe maye ne? Hûn zêde biha nakin. Na. Yanî daketina dînarê Iraqî li hemberî dolar tesîrê Tesîrê pir dike. Dike. Tesîrê pir dike. Niha dolar ku radibe şixul disekine. Şixul milet gî niha ez kerim girêd bikirim dolêr ke bikirme û dinêr ke bifiroşme. Ê xwe radigirim belkî dolar dakeve wê çaxê ez yani teşcî tune bi serahet. Va meheke di mehin dolar gişte sê 65 û 64an. Kiriye em Muhammed. Taban kire. Hesên ev der kiriye. Elhamdulillah. Em gîl vir kirê çîne. Navbera min dît cîranê te jî Kurd in, Kurdên me Rojava ne, navbera we baş e. Elhamdulillah. Tu birçî bî qesab kêleka te heye. Erê qesab. Cihê fêkî û xudrewat. Erê wala qesaba î mirîşkana ew cem el vir gî heye. Mintiqe siyahî ye. Sîtek îtîbar dibe ser mintiqe siyahî. Cihekî xweş e. Ha cihekî xweş e elhamdulillah. Hesên kêfxweş bûm. Û min tu dîtî bi rastî ez ez jî ev 33 sal in ji Kobanê derketim hesab bike yanî. Tu 10 sal derketim. Allah yatik العافية. Lê ez dema dibînim xelkê me Rojavayê Kurdistanê li vê derê kar dikin û muhtacî kesî nabin, xwe muhtacî kesî nakin û îqamê we jî baş in, ne? Yanî îqamê we hene. İqamê me heye, formê me heye, ewraqê me gî nîzamî ne, dikan gî nîzamî ne. Bes mişkilake me besît heye, makinê em bên ê baran bi navê me nabe. Em jî hez dikin va denga biwangê ino mesela makinê umûmî Ew nikan ser navê xwe ser navê me. Niha makinê adî ser navê me ne, ê xisûsî îtiyadê. Bes makinê din ser navê me nav mînê Nîsan du tonî vana bi nav vana ji me re derûn e ê baran e. Tiştekî din ez bêje nizam hez dikim bêjim. Xanî yani em 10 sal li vir in meqûl em heyan ha kirê çî bin. Em nikan xanî ser navê xwe êzî kin Silêmanî. Aha nabe. Yani me çendan kirî wew kir tişkî ji me re zehmetî heye. Derfetê we hene, îmkanê we hene, perê we hene dixwazin ji xwe re xanî ser navê xwe Na ku em xanî ser navê me em narne dereke de. Na milet gî dawa Ewropa dike ew dike. Îşê me maşî em maşî bes kirê. Kirêçî û xwedî malê her şeş mehan saleke ter dibe derkeve. Ku kurê xwe bizewcînim ew bikim yanî barkirdin zehmet e. Eqda girêbesta xanî salê carekê çê dikin? Bi eqd pêwîst nakin. Milet gî me nas dike. Em teqrîben sed aîle ne li vir eqd bo me mişkile tune ne. Bi rastî jî hêvî dikim ev pirsgirêk çareser bibin. Em ê dengê we bigihînin. Ji xwe her kes nadibîsê. Bikaribî xanî li ser navê xwe bikirî. Erê wala. Ser navê xwe qeyd bikî. Niyeta te tune tu derkevî derveyî Kurdistanê. Wala min xwe mezre'o kirî. Şeş mehan heft mehan min çê kir mezbût kir û min firot. Ser navê min nabe ku xwedî lasa mehella wefat bike ya tiştek be tiştek navê min tune bû weresê bû ew min bi xwe firot yanî. Lê tu niyeta te û derketina Ewropa Na. Tune. Na, elhamdulillah umurê me maşî ye, wed'ê me xweş e. Hecî karê te baş e, pêwîst nake. Elhamdulillah, na wala, bo çi Ewropa? Tu na nizanî çend, tu zanî çend parçe dikana te de hene? Na, na, diyar Belkî milyona bin, ne? Elhamdulillah. Mamosta cem me hene, zibûn tê, giradê malê kamil kehrebê dixwaze. Cem me es'arê cumlê hene, meselan urûd in. Meselan ji vê em bên çelî dibe, ji vê pêncey dibe, ji vê ew tê. Teban si'rê cumlê xêrî si'rê miferreq e. Si'r ferq dike. Taban erzantir e si'rê cumle em nerxekê basî 10 sentan 15 sentan dikine ser û difiroşin. Gî mewad wanî gî heye mesela mewadê kerebê mewadê avê î ku xiradê mala kamil dixwaze taban si'r si'rê cumlê dibe si'rê adî nabe. Si'rê me jî munafis e yanî ji bînê Silêmanî û erzantir e tişkê. Müşterî te jî ji gelek cihan tên ne tenê. Elhamdulillah rê wala nava mintiqa. Ne tenê vê mentiqê ne. Na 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 tenê na. Mintiqa mezin e, serî dukaniyan, serî erbet li vir heye û vir jî heya çarta. Gî mezreana û baxin. Elhamdulillah. Amarat çikî sekiniye niha. Lêkirin sekiniye li ber dolarê erê gî tesîre me dike. Bes her elhamdulillah şixul heye elhamdulillah.